Navê min Perwîn Salih, ez ji Kobanî me. Min karê hunerî di hezar û em bêjin 16 dawiya wan min dest pê kir li Akademiya Aram Tîgram li Amedê. Bi rastî min çawa bêjim beriya ku ez ji xwe dest pê bikim xwişka min Nurşîn dest pê kiribû. Li pey wê salekê ew jî gazî min kir. Min jî dixwest ku ez biçim ji ber ku bi zaroktiyê de wisa hezkirina min hunerê re hebû taybet em bêjin di milê muzîkê de. Em derbasî wir bûm ez jî çûm derbasî Amedê bûm. Min wê derê dest pê kir xwendina xwe ya muzîkê sê salan. Ji xwe piştî sê salan em me qedand em derbasî bi malbatê re em derbasî Kobanî bûn. Ji xwe demê ku em derbasî Kobanî jî bûn da ew xwesteka me ya ku em li vê derê li Rojava li Kobanî kijan bajarê Rojava taybet me dixwest em di aliyê muzîkê de zarokan perwerde bikin. Ji xwe demê ku derbasî Bakur bûn şer ji ber rewşa şer em derbas bûn koçberî bû. Demê ez em derbas bûn 13 salî bûm xwişka min jî bi qasî 15 salî wisa hebû. Lê li akademiyê de jî temena min 14 salî min dest pê kir. Ew jî nêzî 15-16 salê dest pê kir xwişka min Nurşîn û wisa berdewam kir. Ji xwe demê ku em derbasî malbat li wir jiyan dikir debara xwe yanî dixwestin ku demê vegêrin bi em çawa bêjin karibin ku debara xwe li Kobanê bikin û em jî li bendî me bûn jî ku em akademiya xwe xilas bikin me xwendinê xwe dikir. Tam sê sala me dawî bû malbat got waya we qedand em vegerin. Ji xwe me jî yanî dixwest em vegerin bi wê awayî bû. Erê rast em hatin Kobanê me mala xwe ava kir me jiyana xwe li vir berdewam kir. Piştre me çawa bêjim bi tev çand re dest pê kir. Wisa bi komê zarokan hebû me perwerde dikir. Piştre em derbasî Cizîrê bûn li ya Kobanî ya Waqê Xido. Ew jî 2019 wan deman de. Piştî wî demekê em derbasî Cizîrê bûn. Me xwest yanî biçin Cizîrê wê derê navenda Kevana Zirîn hebû ya Qamişlo. Li wê derê jî me dest pê kir perwerdehiya muzîkê. Li wê derê me dersê keman û sentûr û tewriya muzîkê me da. Piştî salekê li wê derê em man, me biryar da em vegerin Kobanî. Me xwest li Kobanî jî em hin tiştan pêş bixin ji ber li Kobanî asta muzîkê çawa bêjim qels maye yanî pêwîstiya wê bi mamosteyan yan jî bi kesî ku perwerdehiyê bide heye. Kêm kes mamoste hene li Kobanî. Em hatin Kobanî derbasî Kobanî bûn Kevana Zêrîn bi me re parve kirin projeyek wan hebû. Projeya dibistana muzîkê taybet ji bo jinên ciwan. Yanî rastî jî pêwîstiya Kobanî pir heye. Taybet pir hez kesên ku hez dike bi aliyê muzîkê de hunerê de xwe pêş bixe lê derfet tune ye. Yan jî ji bo jinên ciwan me xwest em tiştekî ava bikin bi hêza jinê em tiştekî ava bikin û di warê muzîkê de em çawa bêjin berhemên xweştir pêş bixin. Dibistan di wê armancê de ye ku em jinên ciwan gazî wan bikin û perwerdehî bidin wan di sê salan de. Tenê em bêjin di milê muzîkê de. Em sê mamoste me bi vêya dest pê bikin. Ez Nurşîn û hevalê me Yekta. Ji xwe ez sentûr lê didim. Xwişka min jî keman û kemenç e. Û hevalê me mamosteyê dîn jî ew jî sentûr lê dide. Piraniya me yanî di warê muzîkê de di dersên me jî tewriya muzîkê de em bêjin rîtme, solfej, bona, bîngeha muzîkê. Demê pêş de jî dersê me û meqam harmonî di wê alî de pêş bikeve. Amûrê me jî ji xwe. Sentûr, keman, kemençe, def û şagirtê ku em yanî werbigirin jî yanî temenê bêjin 14 heta 17 salî em ê perwerdehî bidin wan di sê salan de. Di nav sê salan de em ê wan perwerde bikin. Ji bo wê piştî sê sala jî demê ku mezûn bibin jî karibin ev şagirtê ku me perwerde kirî em wan belav bikin li Kobanê. Karibin ku xwe bigihînin zarokên dîn ku hez dikin xwe di muzîkê de pêş bixin. Hêdî hêdî her sa her dem bi dem em şagirtan wisa mezin bikin em ê dewre dewre yanî dest pê bikin li pey hev. Bi vê armancî ye dibistana me. Yanî niha em di pêngava avakirinê ne. Me cî amade kiriye tenê maye malzemeyê dibistanê de bixin dibistanê yanî her tişt di avakirinê de ye. Ji xwe me amirê xwe jî ji derve xwestiye ew ê demek nêz de bigihêje me û niha em di pêngava serîlêdanê de ne. Niha em li bendê ne li bendê Jinên ciwan ku werin tevlî dibistana me bibin. Bangawaziya me ji hemî keçên Kobanî, jinên Kobanî ger heza wan û daxwaza wan di aliyê hunerê de di milê muzîkê de xwe pêş bixin ger hebe dikarin werin em bi hev re pêş bixin, bi hev re perwerde bibin. Em jî li bendî wan e, deriya me ji bo hemî jinên ciwan re vekiriye.